Partiya Azadî û Sosyalîzmê Ango OSP di 17 Mijdarê 2018 da li Enqere Kongreya Giştî ya Asayî da navê xwe gorand û kire Partiya Komünîst a Kurdistanê Ango KKP. Serokê Giştî Partiya Komünîst a Kurdistanê Sînan Çitûrek partiya xwe wek rengekî Kurdistanê nişan dide û armanca partiyê ya sereke pirsgirêka netewî ya duyemîn jî Çînî nişan dide. Me Partiya Komünîst Kurdistan dönî dava kir, paşîzî me eşkere ava kir, Partiya Azadî û Sosyalîzmê. Armanca me du sereke evî henin. Yek, welatê me bindest e, gelê me bindest e, welatê me li ser dagirkerî çêbiye. Mesela me girîk ya sereke, mesela me neteviye. Mesela me ev diyemîn wek hek mîna millet, milletê me zî nav de Çînî Çînî henin, tebaka henin. Mesela me sosyalîzmê heye, îrozî süvezî. Xeta me deyemin ya gring, eve. Deser mesela netevî da, çareseriya Partiya Komünîst a Kurdistanê çiye? Bersiva ve Pirsejî çiftürek vaha vedibece. Bername me deseri de 3 sale em deyen federasyonu ve kef. Du millet ve federasyonu heke ve kef bekvere. Çareseriya Pirsgireka Kurd, Kurdistanlı Bakırı Kurdistanlı. Lebeli iru metri şekli daser. Federasyonu ve kef de peşemede. Lebeli stratejik armanç serkabun eme bu. Serokê KKP'yi Sînan Çiftürek bangî pedeke û yeneke jîkir. U got pêwîst e pêşmerge cuda nebin. Lazim e ku bes bibin Artêşa Kurdistanê. Eger Kurd hûn kîjan partî dixwaze îtifaqa netewîl parça, an ser parça kongre netewî pêkvere ger serweriyê ger desthilatdarî parve bike. Li başûr desthilatdarî parve naviye diçin gava serxwebûn davêjin û bi dê hêzê pêşmerge diçin serxwebûnê van nabe. Gerek rokê pêş de KDP û yeneke desthilatdariya leşkerî parve bike. Bike yek devlê berde. Gerek enekese û tevdem gaveke pêş de desthilatdariyê parve bike bo yek. Gerek li Bakur me DTX-ye re pêşniyar kirin qurultaya DTX-ye da. Hûn dixwazin li Bakur eger îtifaqa netewî pêkvere, gerek hûn hemêza xwe vekirin. Çiftürek li ser hilbijardinê jî sekinî û got Erdoğan û Bahçelî çawa hatine bahev, gerek Kurd jî bên bahev. Serokkomar çi dibêje? Serokkomar dibêje ki eger em neecibînin, em mêjiya te qayîm tayîn bikin. Ew li mêjiyê gelê me dilîze pê dilîze. Gerek em Devlet Bahçelî binirin, me dijîbîna diz pêşniyar kirin. Me got siyaseta Kurd ger îro li Devlet Bahçelî binire, Devlet Bahçelî şîfre devleta Tirkiye dîne ziman. Çi dibêje? Dibe ki bira Kurd wenda bike, ez partî mehebe wek haz amede me wenda bikim, bira devleta mixezeş bike. Em li Kurdistanê hemû partiyê Kurda em bûn. Em bûn yek, em 101 bajara bikin 105, 110, 120, em gor hezî xwe zî parve bikin. Di nav qada dinê da Kurd jî êdî dixwazin ciyê xwe yê netewî bigirin. Di aliyên polî da û civakî da rengê Kurdan her çi qas cuda be jî Kurd êdî dixwazin rexê hestê netewî da bibin yek. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.